vay vay Servana bin bana Ez bixwînim vay vay Ez aşkê lêlê Caveşînim vay vay Şerbatira lêlê Harûdînim vay vay Ez aşkê lêlê Caveşînim vay vay Bajar ji behrê 1800 metre di bilindahiyekê de hatiye avakirin. Deriyê Kurdistanê yê ve dibe Qafqasyayê ev bajar. Zivistana ev geleke dijwarin neh mehan derbas dibe. Havîna jî geleke kurt e. Di havîna kurtê jî hûnê rengorenk û cûr be cûr çiçeka û kulîlkan dikarin bibînin. Vê heftê em bajarê Erdexanê tînin ser ekranê we. در چارشیا یا ناوندیه کوچه هری مزن یا بازار اردخانیه لبازار بچوک گلی که بچوک اردخان سر سنوری گرجستان جیتگره دریه سنوری گرجستان لبی بازار ودبه نزدیکی 9000 کس لبی بازار دژین دناوانده گله کسی عجم کرد ترک ترکمن همو لبی بازار به هفدور دژین بازار که بچوکه هجمان کردان لبی بازار گله کسی ترلی جبر کوری مسار حدی زبستان گله که دجوار در باست به جبر بری که کو گله کس نکارن لبی درابش گرامیان لباجار اردخانه بردوام دیگه نهاجی امی قشارین نافدار یه باجار اردخانه بینن سر اکرانه و جبر کل وی باجار قشار گله که دولمنده و گله که پرت خوارن چه ما گری اوقاس مزنه اوقاس گره منه که بحثایی بکن گله قشاره و چه ما اوقاس مزن خویاده که تعماوی جداتره و چه اوقاس وقت دمینه اوا شش ماه دمینه باشه تی خارنه شش ماه دمینه حتی نی 2 سال دمینه خیران نبینه وسن نه خراب نبه اما چه موقع کس که در دوراوی یک گونه ده depoya da astırdı ben kufu gidiyor gevndi ben kufa ücri gele ki teyzem dama kumru bu kufa ser radike nefse per zrabe kufu ki per zrabe ya radikın وصل قال لك مزنه اف شما وقاس مزنه ايش نزانه شما وقاس مزنه قالوا واسه يعني چند کیلو وگو شیرته دایی چه وقت چکرین هروها 7 kilo şire eviyordu ona göre 7 kilo 3 kilo 7 kilo 7 kilo 7 kilo şirte de heye şirte de eviyordu قال لك اوه شير قال لك ترنوسا اري وقت تكلك يا خوشمنو اوه اري جدا تراوي اوه اري قشر اردهاني اوه تماشاوان هجا لويت تشكرن لوي فابريقه عند شيدبه ولوي اخراج همو تركيا تكرن نوسا الفي باجورش تخوار هرها قشر كده جايه باجي yerine viyoda em dilim dikün kot dikün asa vakum dikün kilo kık Ha, kilo ev kaşar jve derketiye. Eri. Le ev zertire u buçuktur kuyadıke. Le ev betir kemtire. Kaşar ya da hani bu sayı un bemedira uni kaşarın bir rengi bebinin. Gelek spas moda var. Spas.
امزان جبر زوزانی ویه جبر آخویه هنگو وین و باجاره گله که بناو دنگ تایبت هنگو وان قفقاس جراد بیجن لگلک دکان تفروتون و لگلک زوزان جیش چه تیچه کرن شما اوقات خوش جنگو ویدن جداترا وی چیه وی خودی دکان بحثا بکه نفسه وی علی جمرا بحثا هنگو وین قفقاس بکه اما کی بگم دستی خو و هم بیجن دبه آوا بگیرن فرقه ویش هنگو ویدنا چیه چی ما بیجن هنگو قفقاسی هنگو قفقاسی هندامه زوستان دریج دکشینه جبوی یعنی هاوین درنگتی کی هاوین تی چک ودکن موزه ما در وان چکن و دا evhildin زمانی موزه قفقاسیجی daha dریجه جبوناوی yani evi çiçek da öze çiçek hildin yani jivurdagren جبرو de beji yani moz qafqasiye و çiya bilintre jberu bilinde çiya zati Zozana da vana henge bitinin. Jibovi tamam viji henek daha tuje ev ki meri duke. Yani jenge vedin tuşture. Yani henek daha tuşture kırka meri adı şevtinin. Ev ki evet duke. Ama henek şuma tamam hune mezekin ami bedon ve hune ji mezekin ka hune ji bebinin. Gotanam beli kırka ve. Gelekes digre van hengvan. Gelekes digre zati em dişinin her deri Türkiye yani bajar edince dişinin yani ona her derede dikazın tamam viji zati tegertin baştırı. Bu tendrusti amrovji baje, o sağlık amrovji baje. Beli yani bu sağlıkçı per başı yani gelek kes bova tevan derna işte hem zati evi varajı havi varaj temize. Jibovi tem vara hem hengve dokun. Hem jivan gerek digrin. Van derna digerin. چه دبن در نم سابیجن. گلک باشه. دویجبر چه دویجن نگاه قفقاسی جبر کتن لودرا وان موزان هیه. ودره ذاتی موزه ورا بخود yani ورانه. Ha jiberiye. بله ذاتی بلنده جیکیدن daha yani eri. Gelek spasma tevali. Nگوی قفقاسی لوی باجار gelek تزانی جبر موزین کو قفقاسی تین جبر وکی ناو خو وکی نگوی قفقاسی گرتیه. Keve batil bir deramet keve Nab keve hay nab keve sırtil sıv deramet keve Nab keve hay nab keve batil bir deramet keve Nab keve hay nab keve sırtil sıv deramet keve Sozamın u tebe ve hay nab keve hay nab keve Rojburi bu yebşe ve sırtil sıv deramet keve Sozamın u tebe ve hay nab keve Rojburi bu yebşe ve sırtel sıv deramet keve Şevdi şeva barani hay nab keve Goven geryal eyvanı sırtel sıv deramet keve İşev goven çıkveşe hay nab keve Ketme milli seyranı sırtel sıv deramet keve İşev dilan çıkveşe hay nab keve Ketme milli seyranı sırtel sıv deramet keve Nab keve hay nab keve batil لکیله کامن چما کوره هیه به شکلی تب نافکرین و هرمه لناوند آرده هانی درباست به و حتی گرجستانی ری دگره لبنگه قلا آرده هانی افچم درباست به دنوا آرده خانی دجی و دکارمی چمه ببینن جیچیاین الله اکبر دست پیدکه ev çem جوان چیان تی و حتی گرجستانی ری دگره جو گرجستانی درباست به و دکه بحرا هزاره لوی دراجی بر به جهانی و ری دگره و چمه چمکه کو گلکه مزنه و پشته کو زوستانته بنداهی اوی چمه زدتر دبه هاوینه دوی به شکل ام دبینن لی زوستانه پشته کو برف ده حالن شون ده آواوی دو قات سه قات زدتر دبه حتی جی کو املینه بلندتراوی
geleke bilind be û heta van aliyan jî diçe çeme ji ber vê yekê jî û diwaran dibînin bi diwaran pêşiya çem hatiye girtin ku ji bo neçe navenda bajar ji ber ku Ardaxan zivistana geleke dijwar derbas dibe û geleke berf heye li vê bajarê ji ber vê yekê jî ava çem zivistanê bilindtir. Nabkeve sırtel sivder Ahmet keve Nabkeve hay nabkeve batil beder Ahmet keve Nabkeve hay nabkeve sırtel sivder Ahmet keve Şevate yroki hay nabkeve Goven yal dev joki sırtel sırder Ahmet keve İşev goven çıkweşe hay nabkeve Ketime milli xweş goki sırtel sırder Ahmet keve İşev dilan çıkweşe hay nabkeve Ketime Tu xwezay Ardaxanê gelek edebilemende û ji ber ku li hember çema kurê hatiye avakirin jî bêtir xweştir û rengîntir e. Laliyê çem cê rûniştinê jî hatiye avakirin cihê seyranê û gerê li navenda bajar de. Hûn dikarin cihêke bi vî rengî bibînin hem ji bo cihê meşrê hem ji bo rûniştinê hem ji bo cihê seyranê ye. Ardaxaniyên vê dira li vê rûdinin û seyrana xwe jî dikin tiştê xwarinê ve xwarinê tînin roja xwe li vê derbas dikin ji ber ku lê keleka min çema kurayê heye li vê aliyê jî deşteke bê hempa ya Ardaxanê hûn dikarin bibînin ji ber ku xwezaya wî zozanê wî geleke navdar e li Ardaxanê û vê aliyê jî hûn dikarin zozanek bê hempa bibînin. Bahrağıma dilim bu bahrağıma linazu Tüç diğerli bu min beje dora vil kuçama dora vil kuçama dora vil kuçama linazu Mane besed bekti teme jiyanamın buri gema jiyanamın buri gema jiyanamın buri gema linazu Nazi ezmirim nazi şirini gevramı nazi deverem ala merazi hoyli nazi Nazi ezmirim nazi şirini gevramı nazi Em li hember keleha Ardaxanê ev kele dema çêkir navê nayezanîn lê geleke kevnare li hember çema kuraya hatiye avakirin halê xwe yê vê halê di dema Kanuni Sultan Süleyman da girtiye hin çavkanî bi vê şeklê dibêjin lê ji ber gelek şaristanî derbas bûye gerek hatine û çûne yê hatiye her yekê kevireke danîkiriye ser vî kelê û halê xwe yê vê halê girtiye. Kevir keleha ve nêzîkî 745 metre dirêjibûna vê kelê heye 8 metre 7 metre jî bilindbûna vê kelê heye geleke ku bajar jor ve dibîne li ser bajar hatiye avakirin vê kelê heye. Gelek şaristaniyên ku hatine jî her derê şopê xwîştine li Ardaxanê hûn dikarin van şopan jî bibînin. Birindbûna vê kelê heye zêdetir e lê mirov nikare derkeve ser ji ber ku derketina ser qedexe ye ji bo vê yekê de hûn hatin Ardaxanê hûn dikarin jêr ve vê kelê heye bibînin. Li alî çema kurayê jî bajarekê nû hatiye avakirin vê aliyê jî aliyê hundirê kelê jî bajarekî kevnê ye lê ji bajarê kem tu tiştek mixabin heta roja me îro nemaye. Malal seririya
Em hatın xwezgînî ya keçi mala ve serîriya Em hatın xwezgînî ya tez kuştum avriya Lê nazê nazê lê nazê nazê lê nazê ezmirim nazê Şirînê gevram nazê devere mala merazê Hoy lê nazê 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 lê nazê nazê lê nazê nazê lê nazê ezmirim nazê Şirînê gevram nazê Dela lê narînê nazê Hoy lê nazê Li navçeya Çıldırenê em biçin qeleya şeytan bibînin bi vê şeklê binav dikin vê qelê ji ber ku li ser şikeft li ser girekê hatiye avakirin dora wî jî hemû çiya girtiye hûn ê jî bibînin ku çima dibêjin qeleya şeytan rêyek wî dirêj ye 20 kilometre em ji ardexanê dur ketin û hatin vê dera rêyekê dirêj li bendamê divê em vê rêyê hemû bimeşin û biçin qelê ji ber ku li ciyekê gelekê dûr e û erebê jî naçî keleka wê ji bo wî jî divê hûn him bimeşin û meşê bigirin berçavan her wiha zivistanê ji gelekê sêvê dira lê havînê bêtir erdexan gelek serder bere xwe didin vê dira ji ber ku bejahiya vê dira û xweziya vê dira havînê gel pêşwazî dike xwezayek wê gelekê xweş heye li hember qelê jî xwezayeke bêhempa li hemberê kesên ku biçin serdanayê bikin li hêviya we ye gel hûn bên erdexanê vê bajarê hûn dixwazin keşif bikin xwezayê wî jî nêze bibînin bên biyame ve qelehê ji nêz ve bibînin û vê rêyê bigirin ber çavê xwe ka kerem kin em qelehê ji nêz ve bibînin Nino, Ninnekinin dara temme. Ha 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 Nino, Çavreş meyvane temme. Ha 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 Nino, Silve serreka temme. Ha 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 Nino, Düspeci nare temme. Ha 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 Nino, Silve serreka temme. Ha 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 Nino, Düspeci nare temme. Ha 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 Nino, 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 Nino. Piştî riya ku me girt em hinekê jî gihîştin qeleya şeytan çima dibêjin qeleya şeytan xwe xuya dike di nava çiyayên bilind serbilind de dibin wan de hatiyin di nava wan de hatiye avakirin pişta xudayê çiyayeke lê her sê aliyê wî hîmeke û nikarin erdê bibînin ew qasê ciyeke bilind e di nava çiyayên serbilind de hatiye avakirin di wê wextê de çi wextiyê dîroka çêkirina wî nayê zanîn lê hîn çavkanî dibêjin di wexta hikûmdariya ûrartiyan de ûrartiyan de ev qele hatiye avakirin di wexta hatiye avakirin de jî ji bo derbasbûna kerwana kontrol bike bibîne bi vê şeklê li aliyê çem em dibînin yani qela bi vê aliyê de çem dibîne wê demê de kerwan ji vê derbas dibin dibêjin li ser riya wan bûye yani kerwan vê riyê bikardanîn tiştê xwe li vê xwe bar dikirin û kerwanê xwe bar dikirin ji vê riyê derbas dibûn hikûmdarê wê demê jî ji bo ku wan kontrol bike vê qelê bi vê awayê li ciyekê bi vê awayê ava kiriye ciyekê gelekê girîng de ye jî ra dibêjin qeleya şeytan hem bi heybetiya xwe hem ji ber ciyê ku lê hatiye avakirin nav bi vî navê girtiye jî ra gotine qeleya şeytan li ser tiştê ku hatiye nivîsîn jî û şeklê ku hebû jî vê navê bêtir heybetir dike derbasbûna wê çûna wî zehmet e ji ber ku rê li vê de re xelas dibe û êdî hûn divê bi şikeftan bigirin bi çiyayan ve hêdî biçin heta qelê li aliyê wî çemeke biçûk heye di nava çiyanê de ew çem tê û diherike diçe li navçeya Çıldıran'a erdexanê ne em vê qelê jî niha em tînin ser ekranê we qeleya şeytan ku bi vê şeklê di nava gede tê binavkirin.
وردانا خم خمي خوريانا ناتا باللوي باني بسكاني خو وردانا خم خمي خوريانا خم خمي توري وانا تني بيزني بينا تكني بيزني وانا خم خمي توري وانا تني بيزني بينا تكني بيزني وانا سردوكاني لقمة يا بني زوني خم سليماني شكرا سردوكاني لقمة يا بني زون جاچني يولوي باني وابن روها لاشاني وابن روها لاشاني جاچني يولوي باني وابن روها لاشاني وابن روها لاشاني خم توري وانا تنبيزني بنا تكنبيزني Karabil silla bemel le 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 rindike Adberke kellama men Vay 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 kurbane Mustaghari bifeta le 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 rindike Yubermal ya malamen Vay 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 kurbane Mustaghari bifeta le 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 rindike Yubermal ya malamen Vay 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 kurbane مازن دهاجی لهمبر گولا چلدره گولا چلدره مال قرصان تی بسرکرانی و ویدمی همو بوز بود جمت بود لین هاون دبینن دیمنه که به هم پای همو جحلیایه جبر کند دم سالا هاوی ندنه و گوجه همو حلیایه دمام چون قرصه مال قرصه کشان دم ساز وستان بو و گوجه همو جمت کرده بو لی ام هاتن عرضه خانه دم سال هاوینه و گوجه حلیایه ایدی و دیمنه که گله که خوش نادرکتی حالی گولا چلدری هم عایده قرصه هم عایده باجار اردخانیه لی هر زیاتر دیگه به سینور باجار اردخانه لی کسی کوچه قرصه اشتین جبر کنیز قرصه جی برای خودم ویدره و تیم ویدره گولا دویمین یا گولا مزنترین یا هرما سرحدیه دما کمرو بحثا سرحدیه که اف گول دوی و بین بیراوج برکو مزنترین یا هرما سرحدیه دما کو دم ساز وستان به 45 سانتیم جمت دگره اف گول لدم سال هاوین بیجی خوزای که به هم پا بی رنگی درد که بخولی هم شینای خو گله که تیزانین گولا چلدره هم جی به خوزای خو و به آوا خویا شیرین گله که خوشن دوی دم سال ده گله که کست جدر وتیم ویدرا و دکون ناویاوی آشنه جی دکن هروها لی daha mel xokir evar piçek û hinek sermaye wê dere zêde û me girt çaketek li xokir ji ber ku sar e sermaya wî jî zêtir e çi qas havîn bêjî cardin sar e serhet li gorî wê winca amadekariya haziriya xwe bikin piştî wî pên ardaxanê ango bajarê Qersê ji ber ku sartirîn e van bajaran xwarinên ê heremî gola çil dirêjê heye mesela ev masî jê dibêjin masiya zer ya vê golê ji vê golê derdikeve û tê ji sifrê me وکی معصیه زر تپناسه کرن بدناوا رونده چه دبه و کسی که بخوازه دهمان دمیده تی گرتن جوهره تی چه کرن مجوها کر اف معصی جبامه هات آماده کرن و هات چه کرن گرون بین ویدرا بین چلدره و معصی تام بکن جبر کوش وی گل درد که و جبر کو آوای شیرینه تامکوی جداتر و خوشتر هیه همبر ویجی گلک سلطین جور به جور خوش هنه هروها لگور چه دلیل بخوازی کس دکارن چه بکن لودرا جبر کو خانه جور به جور لودرانه دیگر آخو یا لباجار آردخانه ده ملخو کر ایوار و ایدی ام بدی منه که به هم پا جو خاطر بخوازم حتی برنامه کردم